Wezareta Derve ya Amerîka daxuyaniyên Serok Donald Trump piştrast kir ku Amerîka amade ye danûstandinan digel Îranê biket lê nexwast bêjit ku ew danûstandine bi merc in yan ne. Both the Secretary and the President. Her duyan, Serok û Wezîrê Derve çendîn caran yê digotîn, Em dê amade bîn digel Îranê diyalogan li ser pêşeroja wî welatî bikin. Lê karbidestên Îranê dibêjin ji berî her danûstandinekê digel Amerîka divê ew vegerteve bo rêkeftina navokî ya sala 2015 di navbera Îranê û welatên hêzdarên cîhanê. Di gotareka Serok Trump li wîlayeta Florîda got ew hez dikit Îran wê li demeka nizîk danûstandinan digel Amerîka bike. Iran nuclear deal, it's a horror show. Rêkeftina navokî ya digel Îranê nimayişeka bitirs e. Ez hêvî dikim bi başî derbas bît û min hestek heye ku li demekê nêzîk dê bên ligel me biaxivin. Bersiva Îranê li ser hestê Trump behs dikit, li ser zarê Rêberî Giştî yê Hêzên Pasdarên Îranê Mihemed Elî Ceferî hat û li rojnama Xeberguzarî Faris ya ser bi dewletê ve hate belavkirin ku dibêjit Îran ne Koriya Bakur e da bi daxwaza te qayil bit û gef li Îranê nayêne kirin. Şarezayê siyasî Mizyar Axazade dibêjitin bo karbidestên Îranê giring e li niyazên Serok Trump têbigehin. Îran bîşter bi dombalê înan ke. Karbidestên Îranê dixwazin bizanin ka merema Trump ya dirust çi ye. Rêkeftineka dî bike yan hindek welatan han bide rewşeka nearam peyda bike û ez bawer dikim niyaza Trump her ev du pirs e bi hev re ne. Bi vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî û danana cizayan li ser Îranê, bihayê diravê Îranê gehişte nizimtirîn ast û di eger de xwenîşandanên berfireh li bajêrên Esfehan û Kerec û Şîraz û Ehwaz derkeftin. Perlemanê Îranê dema mehekê bo Serokê Îranê Hesen Rohanî diyar kir da li ber dem perlemanî amade bit û egerên dakeftina aboriya Îranê ron biket. Îmad Selamî mamostayê zanista siyasî li Zanîngeha Emrîkî ya Libnanê dibêjit, Trump dizanitin digel têkçûna rewşa aborî renge Îran razî bit siyaseta xwe li herêmê biguhore. Iran at the moment is in a difficult conditions. Di vî demî de rewşa Îranê tangav e, aborî dakeftî ye, opozisyona navxwe zêde dibitin û Îranê pêtivî bi alîkariya heye û Serok Trump dizanitin ev demek durist de rêketinek digel Îranê bête kirin da dev ji siyaseta xwe berdet bo berjewendiyên Amerîka. Egerên Îranê zor in xembarî cizayên aboriyên Amerîka bit pitir ji pirsên leşkerî ji ber ku ew cizaye wê kompaniyên biyanî naçar bikir ji Îranê derkevin û helbet wê bandoreka xirabtir ji ya niha li ser aboriyê Îranê peyda biket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.